Piştî wê karesata diltezîn ya bi ser xelkê Şingalê û Kurdên Êzidî de hatî û deverên wan hatîne dagîrkirin ji layê terorîstên DAIŞ ve û wan derdeserên xelkê wan deveran li bin destên terorîstên DAIŞ de dîtî û bi hezaran ji xelkê Şingalê awareyî deverên cuda cudayên Herêma Kurdistanê û welatên derve bûn ku beşek ji wana bo demê du salan e li kempa Mamilyan li qezaya Akrê hatine binecihkirin. Ew behsa rewşa xirabiya jiyana xwe dikin di nav kempan de di van du salên borî de. Lê ama li van kempa de na, bin van naylona de na, îşê me ne tu îş a, gelek nexweş a. Yanî bayekî hêl hat di bi ser me de kevî. Û li meha heşt, sê meha heşt me baz daye heta noka. Yanî heçê min seeda me kir, em gelek jê memnûn in û mala wan sed cê ava. Sisê heşt, Ev wî bûne du sal. Heka minteqê me yê Şingalê ew qetil'am bi ser de hat cînosayd. Kîç û jin birin, mêr kuştin. Menalê yanî ê li ber berê dayika xwe ser birîn. Yanî çu diyanet qebûl nake. Li tarîxa diyaneta de, li ti tarîxa de ev çê nebûye, ev cînosayd bi serê Êzidiya de çêbû. Himayek çêbû bo vî xelkî. Ev 400,000 nefse yê xelkê Şingarê yê derbeder bûyî, yê çûyî li ava de xendiqî, yê çûyî li Ewropa de noke li ser cehdayî rûniştî, yê li kempa. Jiyana ma kempê jî gelek ev zehmet e. Vê germê xelkek xelkek perîşan bûye. Ev du sal e ev xelke li vê derê perîşan bûye. Komalgeha Borik bûn aîdê Sinûnê bû. Vê gavê bêşma te ew dere rizgar kiriye bes çi tişt bo nehatiye kirin wekû kehreb, av. Ev salekê û şeş heft meha min di vê derê ne. Ev du sal e teqrîba mehek me ba du sal em ê direvîne û rewşa me gelekê naxweş bû. Li çî de halê me pîs bû. Zarokên me tî bûn, birçî bûn, betilîn. Gelekê halê wan pîs bû. Mala Êzdiya xera bû. Nîvî ji Êzidiya kuştin. Keç û jinên wan hemû girtin. Mêr hemû kuştin. Hinek çûn bi çola ketin ke ne avê de. Di avê de fetisîn. Em ê dîtirê em hane vê derê. Ev du sala min di vê derê ne. Me di vî minteqên ma rizgar kiribana em zerkî bûn di vê derê ser serû çavên wan me haciz kirin ciwan mêran. Me di vî minteqên me rizgar kiribana em vegeriyabana û ev keçik û jina ji destê wan bi çekê derketibana vegeriyabana malê xwe. Sîba Şêx Xidir û Girzerek û Til Izêr û Rembûsî û Til Qeseb û Til Bina teva xir destê DAIŞ de ye. Xwedê em hez dikin vegerîne ser cihê xwe. Heta zilam çe mala mirovê xwe jî mirov neyên mala xwe bê bi zehmet e, ne xweş e. Gal hemî wa mayî rexê Şingalî û yalî hemî maye. Rexê vî yalî birîne ê û yalî hemî maye. Û daxwaza me Cê me û axa me û erdê me hemiyê ji destê van kafira bîne derî. Xwe bi rastî me gelek zehmet dît. Me gelek zehmet dît em ji malê xwe revîn. DAIŞ hat bi ser malên me de girtin, keçik û jin birin, zarok birin, jin birin, pîremêr birin. Vên bi zirvirine ser ciyê xwe. Aybê Xwedê me gelekê me divê û em çin bi zirvirine ser ciyê xwe û ciyên me bibên wela Tehwîlê bidine me û halê me xweş bibe û me ji me nayêm çin li ber taqa me taq jî nînim li ber bin hûn jî zanin dîwar jî nînim li ber bin em nizanin çi bi cihê me kirîne. Wetekir me re bihatan biçûane cî wetenê xwe axa xwe axa ma pîroz bû em li erdê xwe de bane her em dixerîb in binê milkûyî bin her em dixerîb in heke em ne li axa xwe de bin em dixerîb in. Roja sê heyva heştya sala 2014 Tîroristên DAIŞ êrişî qezaya Şingal kirin. Di encam de bi temamî ji layê van tîroristan ve hate dagîrkirin û bi hezaran kiç û jinên Kurd ên Êzidî ketine destê tîroristên DAIŞ de û çendan komelkujî jî li hember xelkê Şingalê û Kurdên Êzidî de encam dan û tanûke jî çendan gorrên bi kom hatine dîtin. Ev e ji bilî ku berdewam xaniyên welatiyan li Şingalê û dewrûber ji layê DAIŞ ve dihêne teqandin û xirabkirin. Dilbirîn Xazî, Kurd Sat News, Kampa Mamilyan li qezaya Akrê.